Hefteyê carekê misilman qesta mizgefta dikin bi guhdarîkirina witara eyniyê. Mînbera mizgeftê rolekê mezin û karîger di jiyana misilmanan de heye. Witara mamostayên heqbêj herdem bûye metirsî li ser kesên sitemkar û gendelkar. Baş e tu çi tiştî tu erda daya alemê ew jî çi ne? Keça wî û jina wî û kurê wî û xizmê wî nizam kê ma bes di erdî de tê. Kes ne pêştê were vê telaubê tu bi malê am dikey tu çi tiştî tu kî tu bi çendê baş e ve tu bo çi vê le'bê bi vê qanûnê dikey ev e kes niye van însana bi te paş tirsînî bi ew ket. Li deverên cuda cuda yên parêzgeha Duhokê bi dehan mamostayên ayînî ji witarbêjiyê hatine dûrxistin. Çendîn caran jî mamosta hatine girtin û lêpirsîn digel de hatiye kirin. Pitir ya van haletan jî bi biryarên siyasî bûyne. Bo nimûne li Zaxumê hey, li Sêmêlê, li nav Duhokê de, li qeza Akrê, li Berdereş mixabinî ve eve ya hey û ev halete ya dubare dibîte ve berdewam egerê wê serekî tedexula hizbî ya silbî ye di nav kar û barê hikûmetê de, her wesa îstîxlala karmendê hikûmetê an karbidestê hikûmetê ye bo encîdayê hizbî an ku ecîndayê hizbî di nav wezareta ewqafê de û rêveberiyê giştiyê ewqafê têne bikar înan. Omer Koçer êk ji wan mamostayan e yên ku pêştir bo maweyê heşt salan ji witarbêjiyê hatiye dûrxistin. Piştî ji navçûna rejîma Be'sa Iraqê li sala 2003 careka dî vegeriya ser mînbera mizgeftê. Lê di ev sala de bê egerekê diyarkirî dubare hate rawestandin. Ev vê fetirê piçekî ha hindek kursekê xwendinê ez çûm û zivirîm gotî mamosta daxwaza lêborînê dikeyin û û nuke bo me yê hatî ku te bi rawestînîn. Ji kî ve hatiye, ji kî re hatiye ekîd melûm e, diyar e. Layenê deselatdar kî ye û got em jî nizanîn. Di muhawela kên em jî gel te û me çi tişt nîne li ser te ku em bîjne te me ji ber vî egerî. Nuke hema ewa mirin ku tu be rawestandin û ez ê rawestandîm û. Bangxwazek jî dibêjit, beşdarînekirina layenên îslamî di kabînaniya hikûmeta herêmê de Desthilatê bi delîve dîtiye û bûye rêxweşker bo destêwerdanên hizbî di karûbarên ewqafê de û lawazkirina pêgehê mamostayên ayînî di nav civakî de. Mamosteyê heqbeş hatine ladan. Dîv dadê çi kin? Ev peyvê bêne gotin heke heke pîçeyê bên û heqiyê rastiyê jê bêtin ji nîv saetê 40 deqa bi te 20 deqa. Rastî eve tiştekî gelekî gelekî metirsîdar e di nav civakê me de. Ez bînim jî eve jî hemî hemî şwê çendê ya diyar bûy piştî layenên îslamî di nav hikûmetê de nehatîne beşdarkirin û xwe vekêşay bi rastî eve ya bo vê desthilatê ya bûye delîveka geleka mezin. Hêvîdar im xelkekê helwîstekî gelekî mezin hebîtin, mamosteyê ayînî helwîstekî gelekî mezin hebîtin, bi rêka xirvebûna, bi rêka yadaştnama, rêka xirvekirina îmzaya. Dûrxistina mamostayên ayînî ji witarbêjiyê û sizadan û veguhastina hindek mamostayên dîtir ji haletê ya dibîte diyarde. Bo zanîna egerên vê çendê jî me çendîn caran peywendî bi Rêveberiya Ewqafa Giştî û Qeza Duhokê kir, lê pêcetên cuda cuda amade nebûn çi ronkirina li ser babetî bidin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.